Oğur mu bavê te yar? Tê her di nava gelê Kurdê wek bavê te yar bijî. Te em gah kêfxweş kirin, gah te em xemgîn kirin. Lê me got de lîstok e. Me got şanoyî ye. Me got tiyatroyê. Bavê te yar e. Me kenîn jî û me xemgîn jî dike. Lê te nebaş kir bavê te yar. Te îro bi rast û razê te em xemgîn kirin. Ne wexta te çûnê bû. Hînê me heye li te gelek tişt guhdarî bikirda. Hînê me heye li ser dikê gelek cara ji te li çep vexista. Hînê gelek cara me bigote helal bişte li bavê te yar. Aferin bavê te yar. Lê te pişta xwe dameçû oxir biştere. Ciyê te bêhûş